Navê min Weed e, xelkê Akincê qeza Sêmêlê me. Piştî min xwendina xwe bi dimahîk înay, ez xerîcê qismê rêgawban im anku mesah. Min xilas kir teînat û eve nebûn, ez mame betal. Piştî hingê rêka biraderekî ez daxilî dewrekê bûm ya minazama GIZ. Dewre li ser îdara iqtisad bû. Yanî dê çawa meşrûekê vekey bîye xwedan meşrû. Sê heyv bûn, ez sê heyva daxilî dewrê bûm, dewre xilas bû, min meseh kirê meselen ka li Kurdistanê çi tişt kêm e yan nîne, yanî şûl ser nîne meselen memel lê nevekirîne. Ev pêlavê tenê meselen Kurdistanê nahêne çêkirin, memel nîne. Min rabî dest pê kir vekirina memelê. Yanî me gelek cihaz nekirî, meselen me gelek mesref nekir. Axlebe şolê destî me kir yanî axlebe şolê destî bû piştî yanî rojê sê karton, çar karton, pênc karton me çêdikirin yanî pênc derzin. Piştî hingê meşrû nacih bû em rabûn me berfireh kir. Yanî me întac kire gelek me pirsê çolî bo xelkê vekirin. Welew şolekî wesa ye ku xelkê me yê Kurdistanê nedîtiye belkî nizanit serşol kir. Yanî ez dielmînim roj bo rojê meselen ez genca tînim cihêla li vêrê nîşa demşolî ka dê çawa meselen elmit bite hosta. Şolik amilî naqedîr lazim hosta be. Ez rêka kamîra K24 ez peyama xwe digehîm awa ku bila vê fikrê ji bîr ken. Yani eke 20 wereqek hebin, 25 wereqek hebin sehl e meselen. Şêt meselen meşruekê biçîk bi xwe veket û seh kite meselen Kurdistanê ka çi jê kêm e. Me gelek tişt kêm in li Kurdistanê. Yanî ez hes nakim em her tişta ji derve bikirin. Ji Tirka, ji Sûriya û Îranê û van menteqa. Ez hes dikim yanî întacê me bi xwe be. Hemî lawa be. Ev nêzîkî pênc sala min ev meşrûe vekirî. Heta nûke întacê min yê çûye va menatiqê di Badîniya xwe re. Heta menteqê di Sorayê çûye bi rêka cumle çiya. Bes bi rêka min bi xwe daxilî Duhokê û Zaxo û ev dewroberê di min. Întacê min yê bi wa çûyî meselen kualîtiya wî ya baş e. Hîç çi mişkîle nîne. Dahat înşallah yanî misteqbelen înşallah ez dê bime şerîke yanî bibim şerîke heta 200 300 karmenda min hebin. ئەمن ناوم محەممەدە ئەمن تقریبا ئەوە دو ساڵ سێ ساڵ ئەو شولی دکەم بۆ ئۆستای پێڵاوی چێکردن دروست دکەم ئەو مەوادی مە هەمی ئەگەر جلدەکەیە ئەگەر بنیوەیەک لاستیکە کەعبە تشتە مەواد بوومە لە عەنتابی تێ تورکی تێ ئەمن تینن ڤێرێ لە ئەو مەعمەلێ لە سێمێلێ دهۆکیە ئەv پێلاڤنا چێ دکن دروست دکن لەبەر برینێ حتا حتا کامل دبێ جەهز دبێ و ئەv سنعەتێ مە ژی ئەv ئیشەکەی تشتێکی ئیشەکەی سانەهی یعنی تشتێکی سەهلە یعنی نە ئەو شغلی قورسە و تشتێکی زەحمەتی تێدا زۆر هەیە و الحمدلله یعنی ئینتاجی مە ڕوژێ 300 جوت دەرتێ 150 جوت دەرتێ یعنی حەسەبی شغلی هەمی ڕوژ مەسەلەن چ ئیمکانی مە هەیە ئەم تینن دەرێ ئەمن حەز دەکەم یعنی ئەv تشتە لە کوردستانی خەڵکی کوردستانی ببینی ئەو تشتی یعنی ئەمن هێڤیمە هەر سنعاتێک هەر ئیشێک هەر تشتێک لە کوردستانی هەبێ یعنی بۆ چێکردن یعنی باشتری مەسەلەن ئەو مەوادی لە خارجی بێ یعنی لە کوردستانی وەرێ دەر هەر جلوبەرگ دەبێ هەر پێلاوی دەبێ هەر هەر تشتێک دەبێ یعنی بۆ سەمعەتی کوردستانیژی و بۆ خەڵکەکەی مەسەلەن باش ئیشەکەی بزانن بن یعنی فێر بن یعنی. Navê min Îmad e. Ez şolê dîzaynê û xeyatiyê dikem li vêrê. Karê me ji gelek merhela dest pê diket heta şimkeyek tête dirustkirin. Destpêkê endaze tête çêkirin, model tête çêkirin. Dîvda tête ber cihazê lêzerî. Cihazê lêzerî modelî bo me dibirît, nexşa ser çêdiket. Dîvda tête ber destê xeyata. Xeyat skotînê dikin. Dîvda tête tenîkirin. Dîfwê da tête ber destê min. Ez dirîm hemiyê û cahiz dikem çîte ber destê hosta. Em ta 10 12 nefera li vêrê kar dikin ta şimkek tête dirustkirin. Û dîv da çîte ber destê hosta. Hosta çi dînin wê pêlavê. Cahiz dikin. Û dîfwê da çîte ber destê hostayê skotînê û îspencî û dehsê didanine ser. Ta pêlav cahiz dibî. Dîv da çîte di kartonê da. Ev xwe ev kareyê hosta gel hostayê westiyayê bî neşêt kar ker. Çimkî pêlav ew hemî dêzayn in. Neşêt kar ker. Û wekî dî jî şolekê xweş e. Rastî çi teba wisa tê de nîne. Şolekê bi sanahî ye û karekê bi zewq e jî yanî.